Sehabekî pêxemberê me eleyhî selat we selam hebû, navê wî ya Elqame bû. Elqame sehabekî îtaetkar bû. Lê belê qîmeta dayika xwe pir nizanîbû. Dibê carê Elqame radiyallahu anh ket ber sekerata mirinê, sehabeyê kîram lê kom bûn, jê re got kelîma xwe na şehadetê bîne. Elqame radiyallahu anh li wana nerî, lê belê zimanê wiya nedizivîrî ku kelîmeyê şehadet baniya. Dibê sehabeyê kîram xeber dan pêxemberê me aleyhî selat we selam. Got ya Resûlê Xwedê, Elqame ketî ber sekerata mirinê. Em jê re dibên kelîma xwe na şehadetê bîne, zimanê wiya nazîviri ku kelîmaya xwe na şehadetê bîne. Em ditirsin ku di nefesa dawiyê de bê îman herin. Dibê pêxemberê me aleyhî selat we selam hat, pirs kir, got dê û bavê wiya li heyatê hene? Jê re gotin ya Resûlê Xwedê, bavê wiya rehmet kiriye lê belê diya wiya hîn li heyatê ye. Pêxember aleyhî selat we selam got ban diya wiya kin. Diya wiya hat, Pêxember aleyhî selat we selam jê re got Elqame çito ye, tu ji Elqame razî yî? Got wele ya Resûlê Xwedê. Ez Elqame ne razî me. Elqame pir dilê me hiştiye. Gur û pîreka xwe dike û gotinê min bi cî nayne. Dibe Pêxember aleyhî selat we selam got heqê xwe li Elqame helal bike. Ji ber ku Elqame radiyallahu anh pir dilê dayika xwe hiştibû, Dayika wiya nexwest ku heqê xwe helal bike. Divê Pêxemberê me aleyhî selat we selam ji sehebe re emir kirin ku êzinga kom kin. Sehebeyî kiram li der dorê geriyan, êzing, pel û pûş hinek kom kirin. Dan ser hevdi. Pêxember aleyhî selat we selam got de ar berdinê. Sehebeyî kiram Ar berdanê arekî hilorî çêbû. Dibe Pêxember eleyhî selat we selam godebkivilê Elqame bigirin û wiya bavêjin nav vî arî. Wexta ku Pêxember eleyhî selat we selam wanî got, dayika wiya kelecan bû, got ma ya Resûlê Xwedê, tu dikî cîgera min Li hember çavê min bavê ji vî arî. Dibê Pêxember aleyhî selat we selam got, Eger tu heqê xwe helal neke, ne va ara, wê Xwedê Teala wiya bavê agirê cehennemê. Wexta ku dayika wiya vaya ji Pêxember aleyhî selat we selam bihîst, bi dilekî safî heqê xwe li Elqame radiyallahu anh helal kir. Wexta ku dayika Elqame heqê xwe lê helal kir, Pêxember aleyhî selat we selam got de li Elqame binerin. Sehabeyê kîram hatin li Elqame nerîn. Elqame radiyallahu anh kelîma xwe na şehadetê anî û rihê xwe teslîm kir.